Belê rewşa dawî ya navçeyên erdhêjê li Sûriyê jî Fîraz Xetîb Xwebexş li Bergiriya Sivîl a Sûriye ji Idlibê li gel min e. Silav bo te birêz Fîraz Xetîb. Destpêkê de dixwazim bizanibim rewşa dawî ya navçeyên erdhêjê li Sûriye di çi rewşê de ye ferm. Silav rêz Fîras Xelîfe li Şaristaniya Medenî ya Sûriye. Belê Şaristaniya Medenî ya Sûriye heta niha jî kar dikin li ser erdê û her wiha li gel medeniya sivîl a kar dikin evên ku zerer dîtin ji ber zilzal û erdhejê ku bi navçeyê ketiye li şeşî meha dû ya Sibatê. Ferqên me heta niha jî li wan navçeye ne ku ziyaneke mezin gehiştiye û her wiha çaverê wê dikin ku medenî ji me re bêjin em li ku derê bigerin bi awayekî rasterast evên ku berze ne li navçeya Harim em me dîtin ku du afret dine bin dar û perdoyan de mene û her wiha tîma me du zaroyên din jî derxistin û her wiha zaroyekê din jî em lê digerîn li wê derê term hene her wiha defin hene ku li bin avahiyên hereftî de ne û em dixwazin ku me dem hebe ev xelkê ku mane derxin lê demekê dirêj pê de çû ku li wê derman û me nezanîn ka kesûkarên wan li ku derê ne. Heta niha operasyonên me li hemû navçeyan berdewam in ji bo ku em li gel sivêla bin û her wiha hevkariya bikin ku pêwîst be. Bi rastî bêjim Evro roja dehê ye ji roja ku zilzal çêbûne, erdhej çêbûne. Her wiha tîmên me digin wê yekê ku ev xelkên mane şehîd in û her wiha wan derbixin ji bin avahiyên heriftî. Ev e jî bo qonaxeke nû ku jiyan careke din vegere wan navçeyên ku kavil bûne û wêran bûne. Her wiha tîm û rêxistinên civaka sivîl bên û careke din avahiyan çêbikin ve ku ji sedema erdhejê nemane û her wiha dewletên cîhanê her wiha rêxistinên navdewletî ku van pareyan kom dikin û emwalan kom dikin ji bo vê navçeyê. Kekê Fîraz Xelîfe gelo Hejmara qurbaniyan li ber destê we hene, bi taybet jî li Idlibê, derdora Idlibê. Heya evro jî hejmara qurbaniyan gehişte 2200 sedan dusedan û 70 kesedan. Bergiriya Şaristaniya Sûrî belav kiriye û gotiye jî, Evên bi awayekî hatine derxistin ji aliyê şaristaniya medenî pitirî 2170 in û her wiha evên ku birîndar bûne Ew jî hejmarekî mezin in li Sûriyeyê û 3000 ji wan e li bin avahiyan mane û tîmên me li hemû wan cihan bûne yên ku ji sedema erdhejê ziyanekî mezin gehiştiyê. Dixwazim ku bêjim ev rewşa însanî ya mirovî gelek zehmet e li Bakurê Rojhilatê Sûriye û her wiha xelk heta niha jî ditirsin ji wê rewşa ku erdhej çêbûye û ji malên xwe derketine, çûne wan navçeyan û her wiha ditirsin ji erdhejên nû ku çêbibin û ev avahiyên ku deriz birine têk çûne careke din ew jî biherifin. Xelk diçin navçeyên ku gorepan in, navçeyên yarîgehan û her wiha baxçeyan û her wiha çadiran jî, çadirên koçberan ku hatine danîn, rewşa mirovî ya xelkê gelek zehmet e. Pêwîstî bi hemû cûrên hevkariyan heye. Dixwazim ji te bipirsim gelo hîn ev proseya rizgarkirina xelkê ji bin kavilan Bi dawî hatiye lê hîn jî berdewam e. Heta niha jî em nabêjin ku. Proseya derxistina xelkê dawî hatiye. Proseya derxistina xelkê bi zindî li roja 78ê me dikarî xelkê derbixin û derfetek bû ji bo wan ku em wan derbixin. Lê piştî wê yekê proseya lêgeryanê li xelkê li wê derê ji wê demê dest pê kir û em dixwazin ku bizanin hemû kes hatine derxistin ku li wê derê bûne. Spasiya te dikim birêz Fîraz Xelîfe Xwebexş li Bergiriya Sivîl a Sûriye ji Idlibê li gel me bû.